وزیر derve Tirkiye dibêje ku peywandiya operasyona Tirkiye li Rojhilatê Çemê li dijî PKK û YPG bi bexşana hêzên Amerîkî venîne. Ajansa Anadolya Nûçeyên ragihand ku Mewlûd Çavuşoğlu wezîra derve Tirkiye eşkere kiriye ku Tirkiye derbarê vexşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê. Amerîka agadar kiriye ku Tirkiye amade ye tevê alîkariyên lojistî pêşkêşî Amerîka bike. Mewlûd Çavuşoğlu wezîra derve Tirkiye got jî ku ew ê peywendiyeke telefonê li gel Mike Pompeo wezîra derve Amerîka bike û eşkere kir ku Donald Trump serokê Amerîka peyman daye ku serdana Tirkiye bike. وزیر derve Tirkiye amaje kir ku berpirsyarên leşkerî û yên ewlehiyên Amerîka mijûlê wê çendêne ku Donald Trump serokê Amerîka ji biryara vexşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê poşman bikin. Xelûsî Akar wezîrê berevaniya Tirkiye ra gihandbû ku Tirkiye di operasyona xwe de li Rojhilatê Çemê Feratê Kurdan armanc nake û operasyona leşkerî ya Tirkiye li dijî PKK û YPG ya beriya demekê John Bolton rawişkarê ewlehiya netewî ya Amerîka serdana Tirkiye kirû lêgel berpirsyarên Tirkiye civiya û pêşniyar ango stratîjeta Amerîka derbarê vexşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê ji berpirsyarên Tirkiye re daxuyakirin ji ber ku pêşniyarên Amerîka ne cihê razîbûna Recep Tayyip Erdogan bûn. Erdogan razî nebû pêşwaziyê li John Bolton bike û Bolton bi acizî ji Tirkiye derket. Biryara vexşana hêzên Amerîkî ji Sûriye roj bi roj sînaryo şirovê nû jê re têne kirin û berdewam berpirsyarên Amerîkî bi zelalî behsa vê mijarê nakin.